Dayika min, min veşêre, min veşêre. Ez te kî ve veşêrim, tu nabêje min, tu ku çi vî şûrî dikey? Dayika min, ez ne dizîker im. Ez belengazekî hejar im. Dayika min nesax bû û nesaxiya wê lê zor bû. Hîn ez neçar bûm min bire nexweşxanê. Hêşta dixtorê nobedar li ber dergehî. Bê ku sehekê lê biketin, bê ku zexta wê sehketin. Hinek derman bo nivîsî guher re wergire. Ez çûm, nîvek dane min, nîviya dî ku bixwe ji derve bîne. Ê bawer bike heta min bi dest xwe veyê xistî. Her du çavên min hatine der. Û halê min gelekî zeîf e û ez hê feqîr im. Û tu çawa hatiye jor, tu çawa hatiye mala min, ha evî bêje min. A arîşa mezin ya zêrê re dayika min. Ya Sittar! Demê ez ji dermanxanê zivirîm. Bo şansê min berê min kete kolanka hewe. Min got we diyar ez dê rêka xwe kurt kem. Belê demê ez gihiştime nîveka kolankê, dengê fîtêna polîsa, xelkê direvin yê li ku dihirin givên, yê gazî dikin, Dizî kere bigirin! Bigirin dizî kere! Dizî kere bigirin! Ez ê çi halî de bûm, yê wesiyayî û herişî û birsî. Bilê dayika min ser hindê re min got divê ez vî dizî kerî bigirim, heke xwe bide şerê xencere. Gihişte min, ez gihiştime, min milê xwe li milê da û min li erdê da. Te kî li erdê da? Dizî kerdê. Ê. Demê min li erdê dayî, ez zîka çek navê min sehkirî yê bê çek e. Bilê dayika min, ew sivik rabû û ez li erdê dam. Min got ev dê çi kek? Gote min hewce nîne, ez bixim ez to bime. Babo nê ne ez im dizîker, tu dizîkerî. Got qet li gel min dirêj neke. Ez bixim ez toy te û ez te bikime diz. Îna min sed hêvî rica jê kirin dayika min. Ez neberdam. Min xwe avête pişt lanka wî û ez neberdam. Min dest û pêtî maçî kirin û ez neberdam. Ez neçar bûm. Ez rabûm, min kulmekê tevî da. Ez revîm, ew ê kev nedît min. Ez revîm, ew ê kev nedît min. Ez revîm. Ew ê kev nedît te. Rehmet dey bavê te. Wehsê bike dayika min. Ew ê dizîker bû xweş mirov û ez bûme dizîker. Û yê digel wan re radihêlte min. Belê emca sipasî bo Xwedê ez ji destê wan derkeftim. Û paşî? Paşê dayika min. Ez hit bê re gihiştim gihiştime rasta hewşa hewe. Min xwe avête di hewşa hewe de û bo şensê min pencerka hewe ya vekirî bû û ez tê re hatime jor. Ê bawer bike eger wan ez girt bama parasiyekê saxit leşê min de netêlan. Belê ya şaniye pîstir ew e dayika min. Yekê ji wan ez siyasî bûna wî hemûyê qesab e. Heta min bir. Gazî kir, Hişyar e dizîker! Dizîker hişyar e! Hişyar e dizîker! Bigirin, hişyar e dizîker! Xwedê pişta wî bişkînin. Min ji qenciyê xwe sê dînar deynê hebûn ew jî min ê di bo wî hêlay. Xwedê ji te ne razî bit, hemûyê qesab! Ev çîrok e, filmekê dirist e. Na wela filmekê hindî bû yê çar saetî. Û nûke dê çi key? Dayika min, ez jî nizanim dê çi kem, dê kî veçim, dê xwe li kîrê veşêrim. Ê bawer bike, dinyaya li ber min bûye qelpîşka kezanî. Wekî kur rî viya lê hatî. Ez newêrim ji bêrê derkevim. Hindî, hindî ez ê revîm. Gewriya min ya hişik bû ji tê nade. Nûke tu nabijîye min. Matbaxa hewe li kîre piçek avê jê vexwe. Ha ve matbaxa me her avê vexwe were. Derokê vekirtî yan yê girtî? Ne yê vekirî. Ev kure dî çike, dî kî ve ê, dî kî ve çî. Heke ji vê li derkevin, polîs nîvî girin. Ji we ve ew dizîker e. Bez min zanîba ew li kerê çike. Ha, te vexwar? Belê he, geleka tazî bû. Afiyet bî. Memnûn, sipas. Erê dayikê te ne gote min. Navê te bi xêr, navê te çi ye? Ez Kevê me. Û dayika Serdarî me. Çawa? Kevê. Min ê dîtî kew hemî difirin. Belê ev a nafirît ya çengokirî ye. Bibûre dayika min. Bawer bike min diviya ez bizanim babê Serdar jî li mala an ne? Hey hey! Ev e ji mêja serê xwe danaye kurê min û ez bi kul û kovana hêlay ma ez rû kem. Xwedê jê razî bi dayika min. Rêka me hemiyan em hemî dê mirin. Û te got bo min navê te çi ye? Navê min Hişyar kurê nivistî. Hêşta carekên babê xwe ji xew nerakiriye. Hemî gava ez yê destvala û êciz û sil im. Belê em ca sipasî Xwedê hêşta ez yê sax im. Û şolê te çi ye? Ê bawer bike şol nemaye min e ceribandî. Heta ev rike ez li ser vî şolî binecih bûyim. Ew jî ki spêda ez ê li çapxanê û êvariya jî ki ez ê li sînemayê. Kîve sînemayê? Kare were, kare te sehkime te. Kare. Ê çi cara min tu televîzyonê da nedîtî? Eve tu çi dibêjî dayika min? Berê xwe tê çi dibêjî? Ma ji xwe ne ez Jackie Chan im, Rambo me, Bruce Lee me. Hiş be kurê min. Xwe bêdeng ke. Kurê min hiş be dixdanê mala ji xew rabin. Çawa? Dixdanê mala ji xew rabin. Ma eve ne mala te ye? Nexêr. Eve ne xaniyê te ye? Nexêr ne mala min e. Madem ne mala te ye û ne xaniyê te ye, eve saetek ez çîroka xwe bo te dibêjim û te çi tu van pirsiyara ji min dikey ha? Guh xwe bide min. Xwedê tu yê bo min hinartî. Bes tu bêje e û te şole pê nebît ez ê te nazdar kem. Eve tu çi dibêjî dayika min? Piçekî şerm bike eyb bike ji wan davêspî evê di serê te re. Bes tu bêje e û te şole pê nebît Ez bi Xwedê keme dihêlim tu ji tirumbêlekî bihîye xwarî û siyarî tirumbêleka dî bî. Ev te çi ye ma ez bi tune li vê dinyayê me. Bes tu bêje e, ez ê te nazdar kem. Nûke tu ya min çi dî? Heger bes tu ya durist jî bay rêgilê çoyî. Rast e dayika min, ez feqîr im û cihêl im. Belê ez rojê nivêjê xwe nadime bê ka wekî te te zanî an ne? Xwedê ji te razî, ev e tu çawa tê geştî? Kurê min, heke te ji vê re rizgar kirim, dê dewlemend bî. Ev e çi ye saeteke tu bo min dibêjî? He? Heçê nezanit dê bijî tu ya zindankirî ye. Tu ji heqê bibêjî, di rastê te bi te bêjim. Kurê min, ev e berî 15 sala ye. Kurê min Serdar çû ji derveyê welatî û bavê Serdarî biryar da ku ew mala xwe bîne vî taxî. Piştî borîna salekî, bavê Serdarî jî çû ber dirovaniya Xwedê. Min gote de dayika min, Xwedê efî ke dinê rêka me hemiyan e, dê ma ew tenê miriye. Û ev mala tu dibînî, ji dîr gehne me, wana gotî em dê teyîne nik xwe, ji min ve ev e bo başiya min e. Me lê nederket wisa, tenê wan ez viyan bo mal û bo parey. Heta gehişte hindê, vehêrê xwe danê vê malê, ez dereçka diavêtim, ta ji mala wî neçim, ez zîndankirî me, pa çi me? Ehoo hişyar ev e çi çîrok bû? Tu dereşka de havêtî ser xotira milk û maliyetê te, ziyan te bikujin. Heya bêbexta, hişyar ez nûke qet tê nake. Nûke tu derketiye dizî keriya te. Ê dê baş e dayika min. Ê ma te red got navê kurê min Serdar e. Ê bo navê te ji bêrî nav bitin. Hey bêbext. Mirov dê wisa lê qenciya dayikê ser xwe rakete. Tu mezin kirî, tu rakiriye piya û ser hingera tu pişta xwe dayê. Bibore dayika min. Ê bawer bike mexseda min ev e nîne. Mexseda min ew e min dibît ez bêjime te. Serdar çawa te dihêl te dilepê van gurga de. Boçî pişta xwe dide te. Ka bes tu bêje min li kîrê ez diçim bo te înim dê. Nê min gote te, yê ji derveyê welatî. Bibore min ji bîr kiribû. Tu nabêjî em ê çû wêrê çi? Çûbû wêrê, te xwendina xwe xilas kir û paşî nezivirî ve. Ev e ya bûye modê. Heçê rabin dibêjin ez diçim ez der vê welatî da şol bikem. Erê tu xwedêkê ma şolê li vêrê nîne hînê çi li wêrê şol bikem. Ya tu ya tu yê tu ji dayika xwe xerîb nebûyî. Ma tu ji welatê xwe jî xerîb nebûyî. Xwedê pişta te bişkenit hemûyê qesa. Demê demê çavê min bi te ketî, hiç ku min serdar dîtî. Ev jî temet te ye kurê min, hindî te ye. Ne dayika min ne. Tu ya razî bî yan razî nebî. Xwedê neke dest wekî wî bim. Xwezî bes min deftereka dolarî heba û vîzeyeka şingil. Ha ehnûkê da çim bo te li gerimî nime vêrê. Him. Belê dê wî li kîrê bîne? Li Rûsya, li Almanya, li Holanda, Yûgoslafya, Îtalya. Nûke, min nevê tu bo min serdarî min î kurê min. Min divê tu min ji vê re rizgar key. Çawa? Ha hişyar dê çi key? Dê xwe havêjî û çî? Baş e heger ez ji vêrê derkeftim û ez çûm min çîroka vê belengazê bo polîsa got. Ê kî bijî pêş min bawer ke? Kî nabêje te nokê hemayê qesab li wêrê rûniştiye û defterka gunehên min ya vekirî. Vêca ax hişyar, kîra te dixweriye sonda vêrê bikeve. Kîra te dixweriye sonda vêrê bikeve. A, hizrek hate bîra min. Min rêkek dît. Ê dibêje dayika min dibêje lê direng ye bû spêde lezê ke. Dê noke tu dûktinê derkevî. Ê sihet xweş eve ya dirist e û ya beraqil e. Û sibahê jî dê zivirî ve. Eve ne ya dirist e û ne ya beraqil e. Ê rastê da timam ke. Ê dê çi timam ke dayika min? Ê ma heger ez ji vêrê derkeftim kî dê min zivirîne te ve? Ê dê rastê da timam ke tu çendê bilezî. Kurê min, tu dê çi yî û dê hosa zivirî ku tu kurê min Serdarî ev ê çend sala ji derveyê welatî û Serdarî jî kesî nedîtiye çikî demê çûy mala me taxekî dî bû. Eve tu çi dibêjî dayika min? Hêşta min xirab dê me nedîtiye vêca heta ez biçime xaric. Ê ma ew çi sal in? Çawa çi zanê? Heke gotine min ka hewya te ez çi bêjimê, ji firokê ket an ne? Kes nagihît kurê min va pirsyare hevîya ji te biketin. Çikî demê dibînin ez xwe bi te erkem û te maçî dikem, hemî dê bar ken tu kurê min î. Paşkî vezan min tu yê dîtî û me ev elî xwe çêkirî. Ne dayika min ne. Ez ditirsim em nebihesên û dê arîşeyeke mezin bo min çêbî. Ne kurê min ne. Bes tu bêje ez kurê me û te şûre pê nebî. Ji rast? E ka rast e. Ha ev e bo te pare. Te çi cirka kirî wekî ev ê ji derveyê welatî tên. Heke te ji vê re rizgar kirim, dihêlim tu yê dilşad li vê dinyayê û axretê jî. Elhemdulillah pare bes min teqe. Bes bo deyka xwe bidime derman û yê zêde jî dê bo xwe pê cirka kirim. Deyka min, dê ka pêre ez li vê dinyayê rizgar bibim, axiret jî bi hîviya Xwedê ve dê. Bes ka rast e. Te negote min navê sêqoliyê serdar çi ye, çûye kîj dewletê, çi dikite ber xwe, da ez bişêm xwe wekî wî lê bikem dê? Ê ev jî dirist e, çûbû Meksîk û navê yê dirist Serdar Cotyar Heyftiyar. Çawa? Serdar Cotyar Heyftiyar? E, û bes ku bihê êk ser min gel xwe be, ev e çi bêjin bila we bêjin, tu dibêjî şerm e bo min ez dayika xwe pêl me nik cîrana biçim. Wellahî tu rast bêjî dayikê. Dîsa lê şerm e eyb e bo min. Ez dayika xwe pêl me dev cîrana biçim. Aferin. Belê rast e tu sifrî ye ve. Ez ê vî kimî ez û tu înayne vêrê bijivan dayikê. Ez dê zivirim. Dê zivirim, dê zivirim.